Edlaya Xwedê were, gelê cimata Xwedê ya hezkir û delal, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Silavêt me li we hemiya bi navê Xudan Îsa Mesîh. Bira rem û kerema Xwedê, heleqetiya Ruhê Pîroz, tevî me hemiya be. Ez ji Xwedê xwe gelekî razî me, ji Rebê Elemê bona evê mecalê ku careke din îmkan me re çêbûye weke em ber riyê Xwedê bisekinin û tevî hev careke din ber Xwedê xwe tabin. Şikir Xwedê re bona vê mecalê. Xebera Xwedê me re dibêje, Yê ku şadetiya Xudan Îsa Mesîh qebûl dike, ew bi wê yekê mak dike wekî Xwedê rast e. Lê yê ku wê şadetiyê qebûl nake, dûrî Xwedê pê ketiye, ew Xwedê derewîn derdixe. Çimkî qebûl nake hezkiriyê Xwedê, şandiyê Xwedê, bijartiyê Xwedê Îsa Mesîhê Nûranî. Xebera Xwedê me re dibêje, Ew ê ku Xwedê şandiye, ew şadetiyê dide bona tiştê here jor, bona padşatiya Xwedê. Û kê ku baweriya xwe wê bîne, wê xweyê jiyana heta hetayê be. Lê kê ku wî înkar ke, qebûl neke, xezeba Xwedê ser xwe de tîne. Nivîsar dibêje wekî Yuhanna van xebera dibêje wekî xezeba Xwedê ser xwe de tîne. Ev yek nivîsar e Mizgîniya Yuhanna serê çara bibaxşînin serê sisiya rêzêt xilaziyê. Yuhanna ha dibêje Bav kur hez dike û her tişt daye destê wî. Her tişt, çi ku ezmana ye nedîtî ye bona me û çi ku ser erdê ye dîtî ye bona dîtina çavan. Her tişt Xwedê daye bi destê wî. Issa jî karê şandiya de nivîsar e gava şagirta şadetî didan Wan ev xeber gotin, Wekî Xwedê bi zarê pêxembera berî pêş de şadetî daye û Îsa Mesîh kifş kiriye çawa hakimê mirî û zêndiya, yê ku baweriya xwe wî bîne, bi saya navê wî wê xilas be. Gelê xwişk û bira, gelê heval û hogira. Meriv bê zêr û zîv, bê kinc, bê sitar, bê nav û deng dikare têkeve padşatiya Xwedê. Ase nîne wekî tu şa bî yan padşa bî yan zengîn û bîlan bî yan merivekî bi hirtî bî. Yan jî rewşenbîr bî heger pîlêsope bî, bi vî cureyî dergê padşatiya Xwedê wê te vebe. Na xêr. Bê van her tiştî, bê van yeka, tu dikarî têkevî padşatiya Xwedê heger baweriya xwe Îsa Mesîh bînî, heger biçûk bî, heger mezin bî. Xwedê rû sifeta nanêre. Lê bê bê kesekî tu nikarî têkevî wir. Bê Îsa Mesîh tu dergeyê te venebe hevalê hêja. Dixwazî tu zengîn bî, dixwazî bîlan bî, dixwazî şah û padşa bî, dixwazî mêrxas bî, bedew û kaw bî, xweyê marîfet û serefeta bilind bî, Nefikire wekî ev tiştê te re bibe mecala xilasbûna ruhê te. Ez van tişta înkar nakim. Ez dixwazim bêjim wekî bira bende tu kes yê qewat gumana xwe nede ser qewata xwe, yê bedew gumana xwe nede ser bedewiya xwe. Yê zane gumana xwe nede ser zanebûna xwe, yê padişa gumana xwe nede ser padişatiya xwe û nav û dengê xwe yan jî mal û milkê xwe, ku ev hemû dikaran bibin sebebê xilasbûna te. Na xêr. Her xilasbûn bi destê Îsa Mesîh ye. Nivîsara pîroz me re we dibêje, divê tine navekî din binê perê ezmîn de ku meriv re însan re hatiye dayîn pêştirî wî navê rengîn ku navê Îsa Mesîh ye. Xêncî wî meriv nikare bi tu kesî xilasbûnê û azabûna ruhê xwe dest bîne. Çimkî em zanin bihişt destê wî ye. Ewî qaçaxê ser xaç re soz da, got ji vir şûnda tê tevî min bihiştê dabûy. Çi bû mane? Ewî qaçaxî çi qencî kiribû wekî Îsa jê re Xwedan, Îsa jê re bihişt soz da? Na, ewî tu qencî nekiribû. Mecala wî ya qencîbûnê tune bû. Pêştivî, pêştirî wê xirabiya ku berî xaçbûna xwe kiribû. Lê ewî baweriya xwe Îsa anî, bi vî cûreyî gunê wî hatine afûkirinê. Xudan Xwedê em zanin gelekî dilovan û rem e. Me derheqa rem û kerema Xwedê de Gelê xwişk û bira, wekî em bi roja sala xeber din wê xilas nebe. Û ez dîsa tim dixwazim biwakilînim, hîviya min ji we hemiya heye. Heger bawermend yan jî yê ku îro diqewime tiştek bûye sebeb nikare ber bi Xwedê bê. Xwedê bi hiş û aqilê xwe nede çapkirinê. Bi mêzîna merivayê kirê Xwedê nede çapkirinê. Yan jî hiş û aqilê bi anegorî hiş û aqilê xwe gilî gotinê Xwedê nede ber hesêb. Gelek tişt heye wekî hiş û aqilê mêriv nagîje wan gilî gotinê Xwedê. Çimkî Xudan Îsa got, Heger ez derheqa tiştêd vê dinyayê de we re şirove dikim, gilî dikim, hûn van yeka çetin serwext dibin, îdî kuma ku derheqa tiştê ruhanî çi ku ezman de diqewime û tiştê Padşatiya Xwedê de we re bêjim. Gelî xwişk û bira, em bi rastî jî çawa însan mecalê me bêsînor nîne. Her mecalê Xwedê bêsînor e. Xwedê bi tu tiştî nehatiye girêdanê û ne jî tê çapkirinê. Xwedê re çawa tine wext, sal û roj, hezar sal bona wî rojek e, hez rojek jî bona wî hezar sal e. Topa dinyayê anegorî xebera wî hewê de sekiniye û cî naheje. Nivîsara pîroz dibêje, Divê ya Xwedê te hîmê dinyayê isa avîtiye wekî ew ji ciyê xwe naheje. Xwedê got û qewimî. Ew dibêje, isa jî dibe. Ewî gote, Bayê go bisekine ba sekinî, gote pêlê berê biseqire pêlê berê seqirîn. Hukmê wî ser erd û ezmên heye. Ew Xwedan e, kîlera her tiştî destê wî de ne. Kilîta her tiştî destê wî de ne. Çawa emrê min û we destê wî de ne, issa jî çi ku dîtina çava ye û çi ku nayê dîtinê, gelê gudar û temaşevanêt hêja, hemû tişt destê wî de ne, bi xebera wî hatiye bingekirin. Bira navê wî pîroz be. Bi îzna Xwedê ez tevî we dixwazim cîkî ji nivîsara pîroz bînim ziman. Vir serhatîke nivîsar derheqa merivekî de ku bi rastî jî bendekî isa bû wekî meriva nikaribû çare lê bikira. Yê ku her çare dikare meriv bike Xwedan Xwedê ye. Çimkî em kirê destê wî ne. Ez dixwazim piştî Xwedê wan wê serhatiyê bînim ziman û em ser wê yekê bifikirin. Ew cî nivîsar e li Mizgîniya Lûqa serê heyşta ji rêza 26 a girtî hetanî rêza 39 a. Ewana bi qeyekê çûne topraxê Girasînê, pêşberî Celîlê. Gava ew derkete bejê, ji wî bajarî merivek derkete pêşiya wî ku cin nava wî de bûn. Ewî zûva ne kinc li xwe dikirin û ne jî mal de disekinî. Nava goristan de dima. Gava ewî Îsa dît, kire qîrîn, kete ber wî û bi dengê bilind got, Tu çi ji min dixwazî, Îsayê Kurê Xwedêyî Herî Jorin? Ez reca ji te dikim, min nede cefê. Çimkî Îsa emrê ser ruhê heram kiribû ku ji wî merivî derkeve. Ew gelek cara cina diket, gava bi qeyd û zincîra jî girê didan. Ewî dîsa qeyd diqetandin û cina ew çola dêxist. Hingê Îsa ji wî pirsî û gotê, Navê te çi ye? Ewî got, Komesker, yanî Lêgiyon. Çimkî gelek cin ketibûne nava wî. Û cina lava wî dikir ku emir neke ew herne geliyê Heywayê. Li wî ciyî sûrîkî berezayî mezin hebû ku serê çiyê diçêriya. Cina reca jê dikir ku îznê bide wan ew herin bikevne nava bereza. Ewî îzin da. Û cin ji nava wî merivî derketin, çûn ketine nava beraza û ew sûrî jor da revî xwe ji kendêl da avîtine golê xeniqîn. Gava berezvana ev yek dît, revîn çûne bajêr û gunda. Ev yek gilî kirin. Meriv rabûn çûn ku tiştê bûyî bibînin. Gava hatine cem Îsa, dîna Xwedanê, wê ew merivê ku cin jê derketibûn, kincê wî lê ser hişê xwe de hatî, li ber nigêt Îsa rûniştî bû. Hingê ew tirsiyan. Ewêd ku ev yek dîtibûn, yêd mayîn re gotin ku çawa ewî cinaketî qenc bû. Hingê hemû binaliyê dorberê Girasînê hîvî ji Îsa kirin ku ji wan dûr keve, çimkî saweke mezin ew girtibûn. Ew jî kete qeyikê û paş de vegeriya. Lê ew merivê ku cin jê derketibûn lava wî kir ku ew jî tevî wan here. Lê Îsa ew verê kir û got, Vegere mala xwe û çi ku Xwedê bona te kir, gilî ke. Ew çû, çi ku Îsa bona wî kiribû, temamiya bajêr de digot û dikire dengî. Cîkî jî dîsa dixwazim bixwînim ji karê şandiya û ez difikirim nêta xwendina me wê hemiya ve eyan be ser çi em piştî Xwedê dixwazin bifikirin. Ew nivîsare karê şandiya serê ewlin ji rêza heyşta. Lê gava Ruhê Pîroz bê ser we, hûn ê qewatê bistînin û ji Orîşelîmê de girtî temamiya Cihûstanê, Samaryayê û heta serê dinê jî bibine şadê min. Gelê xwişk û birayê delal, gelê gudar û temaşevanê têja. Bi îzna Rebê Alemê ez tevî we dixwazim nivî bim û. Em xeber din ser wê yekê çi ku nivîsara pîroz îro me re dibêje. Xudan Îsa şagirtê xwe re got, Hûn şadê min in. Ez dixwazim wekî îro em derheqa şadetiyê de xeber din. Ev serhatiya ku me xwend Mizgîniya Lûqa de aşkera me re dide kifşê wekî hebûn meriv ku dixwastin pey Îsa biçûna, lê Xudan Îsa wan re got hela yê qenc e, ew herin çi kerem Xwedê wan kiriye, çawa Xwedê wan hatiye remê, derheqa wê hezkirin û rema Xwedê de bikin dengî salix kin, wekî însanê dor berê wan jî baweriya xwe Xwedê bînin inda nebin. Bi rastî jî nexşekî gelekî mezin Xwedê emrê vî merivê cinaketî de kir. Ev meriv ne bi nav û dengê xwe, lê bi hunerê xwe yî nepak hemiya zanibû wekî ew meriv xwe re sitariyê nava meriv de nikare bibîne. Çimkî ew cinê ku wî dabûn ew çola dêxistin û goristan wî re bûbûne mal û sitar. Hemiya baş yek ev yek zanibû. Û ji qewata meriv geleka der bû çarek vî însanî re bikirana. Lê Xwedê mecal vî merivî re dît. Mecala xilasbûnê jê re hazir kir û ew meriv bi sax û silamet vegeriya nav neferê xwe. Gelê xwişk û bira, îro ji me her yek dikare derheqa wê ram û kerema Xwedê de ku Xwedê hindava min û we de kiriye bike dengî û salix ke. Em îro borcdar in û em gerekî çawa şadê wî tucar xwe ker nekin. Salix kin, bikin dengî ew ê ram û kerema Xwedê, wê mizgîniya xêr ku Xwedê kiriye guhêt me û me bihîstiye baweriya xwe Xwedê aniye û ew ê mizgîniyê emrê me guhartiye. Em nikarin îro xwe ker kin û ne jî îzna me heye em çawa qûlê Xwedê, merivê Xwedê xwe ker kin. Îşayî pêxember dibêje, Xwedê bi zarê pêxemberê xwe dibêje, divê hûn ew ê ku rastiya Xwedê dikin dengî xwe ker nekin, salix kin. Ew yek nivîsar e Îşaya serê 62 da xebera şeşa, rêza şeşa da. Xudan dibê hûn in şadê min. Bêjin, hemiya re bêjin ku ez im her tenê Xudan Xwedê. Ku ez im yê ku xilas dike, yê ku meriv tê remê, yê ku dibaxşîne, yê ku birînê meriv dikewîne ez im Xwedê dibêje. Hela ka dîna xwe bidinê de meriv Çawa radibin rûdinîn derheqa wê hindava wê ram û kerema Xwedê de. Van meriva ber çavê xwe sax û silamet ew merivê cinaketî dîtin. Ber piyê Îsa rûniştibû. Wekî berî pêş de ew nikaribûn bi qeyd û zincîra xwey kirana, zeft kirana. Ewî zincîr diqetandin, qeydê wan bela belay dikirin mînanî têlekî zirav. Tu kesî nikaribû çara wî merivî bikira. Xwedê keremeteke mezin vî merivî re kir û ew yek bû nîşaneke gelekî mezin. Lê gelo çima wan meriva destê xwe ew ê rem û kerema Xwedê kirin? Çima wana qebûl nekir û ji Îsa hîvî kirin ku ji welatê me, ji erd û topraxa me dûr here? Çimkî wana ziyan stand. Berazê wan. Hemû çûn ketine barê qir bûn û saweke mezin kete ser wan. Wana fehm kir, heger ev mizgînî bê nava wan, ew gerekî destê xwe gelek tişta bikin. Îro gelek meriv xwe xwedênasiyê xwe ber bi Xwedê nagirin, çimkî wan re dest nade. Destê wan kirêt wan e nepak, gunehêt wan nabe. Ew dixwazin bijîn bona kêf û hewasa xwe, ew dixwazin dinê wer bin. Lê bira me her kesî ve eyan be, yê ku dixwaze dinê sitar be, ew nikare padşatiya Xwedê war be. Xudan Îsa hate rûbarê vê dinyayê, ewî bi emr û jiyana xwe da derbaskirinê wekî tu tiştê wî wî ser vê dinyayê tune. Lê wî xwe xwe ev dinya xwe liqand. Gelê xwişk û bira, Xudan Îsa got, Gava hûn Ruhê Pîroz bistînin, bi qewet û zoraya wî, hûn gerekê şadetiya navê min bidin. Em îro xwe bi xwe nikarin şadetiya wê yekê bidin, bê rêberiya, bê serwêriya, bê qewata Ruhê Pîroz. Ji ber wê yekê gerekî îro em ji Xwedê reca kin, heger em dixwazin bibin qûlêt wî ya rast, wî re xizmetê bikin, ji Xwedê hîvî kin wekî ew qewat û zoraya Ruhê Xwedê dilê me de be, me rêber ke û serwêriyê me bike. Gele meriv îro diqewime bi zoraya hiş û aqilê xwe, bi xeverdan û gotinê şîrin duşirmîş dibin, mizgîniya Xwedê bikin dengî merivê tobe kin. Heger ew mizgînî bi rêberiya Ruhê Pîroz nayê danansînkirinê, çi zar û ziman jî wî têke dengî, ew hemû tişt bêfeyde ye. Xudan Îsa şagirtê xwe re got, Mizgîniya Meta serê 28 her du rêzê xilaziyê. Îsa got, Lê niha hûn herin, her merivekî hîn bikin, wan temiya bidin wan çi ku min da we. Her merivekî hîn kin û bêjnê de wekî pêk bînin yanî xwey kin wan temiya çi ku min daye we û wan bi navê Bav û Ku Ruhê Pîroz binixumînin û ji vir şûn de heta axiriya dinyayê ez tevî we me. Ewî got herin. Ewî ev hukum daye me. Gelek car bendê vê dinê meriv bêbawar hene dibêjin filan kes tu bawar dikî ew kêf û exteriya te ye em nikarin wekîltiyê li te bikin lê evê mizgîniyê neke dengî. Tu çima geleka dixwazî bînî ser wê rêyê? Bira her merivek yê ku îro usa difikire duşirmîş dibe, em dixwazin bersiva merivêsa bidin. Ka xwe xwe bifikire însano. Heq e em gura we bikin yan gura Xwedê bikin yê ku em di nêxistine. Xwedê îro dibe çawa ewî merivî re got, go here çi kerem Xwedê te kiriye, Gilîke, bêje, xaker neke. Ji ber çi Xudan Îsa ev yek got? Ji ber wê yekê, çimkî wan meriva rêbirî Xudan Îsa kir. Nehîştin wekî ew here nava wan gund û bajara mizgîniya Xwedê bike dengî. Ji ber wê yekê Xudan Îsa wî merivî re got, Tu here ewê mizgîniyê bike dengî. Gelî xwişk û bira, xebera Xwedê me re dibêje yê ku destê xwe dayne ser kotanê û pişt xwe vegere binêre, ew hêjayî padşatiya Xwedê nîne. Merivek nêzîkî Îsa bû, got, Xudan, destûra min bide ez herim bavê xwe defin kim û pey te bê. Îsa Xudan jê re got, Bihêle bira mirî miriyê xwe defin kin, lê tu were Padşatiya Xwedê danasîn ke. Gelê xwişk û birayê min e delal, gelê hezkiriyê Xwedê. Her bijartîkê Xwedê bi navê Îsa Mesîh şadê wî ye. Xudan Îsa got, Wekî tu kes çirê naken binê pêçirê, lê datîne jor wekî ronayîke her tiştî çi ku malê dane. Kes nikare bajarê serê çiyê veşêre, isa jî merivê Xwedê nikarin xwe veşêrin. Wisa jî em nikarin wî tiştî veşêrin, wê remê, wê keremê nekin dengî wê ronayê ku Xwedê me de vêxistiye. Ew şewq û şamal, şemala Xwedê ku bi ruhê Xwedê her bawermendekî de dişxule, nabe wekî bê veşartinê. Pawlosê şandî bawermenda re dibêje, Hûn nema Îsa Mesî ne ku meriva têne xwendinê. Bira daha Xwedê ser her xwişk û birakî be. Bira Xwedê qewatê bide me, em mêr kîmî evê mizgîniya Padşatiya Xwedê bikin dengî salax kin. Wekî miletêt me, heval û hogirêt me, der cînarêt me, pizmamêt malbetêt me hemû xilas bin. Em îro tenê nefikirin bona xwe û malêt xwe, zar neferêt xwe. Em îro ber Xwedê cavdar in. Ez, xwişk û bira, bi navê Xwedan hîvî we dikim. Wekî ji me her kes bawer bike em cavdar in ber Xwedê bona meriv û pizmamê xwe. Çimkî dîna xwe bidinê de ew serhatiya ku Nivîsara Pîroz me re gilî dike, Xudan Îsa tevî wê kulfeta Semerî xeber da. Me ew yeka gelek car aniye ziman, ez dixwazim vira ser nêtekê bisekinim piştî Xwedê. Gava Xudan Îsa xwe wêva da eyankirinê wekî ew e Mesîyê Xwedê, ew e Padşayê erd û ezman, ew ê kulfetê cêrê avê cî de hîşt. Ew hatibû wekî ji wê bîrê avê bikişîne. Lê gava Xudan Îsa bi xeberê xwe ye pîroz dilê wê ket, ew ê her tişt bîr kir, ew ê cêrê xwe jî bîr kir. Ew ê lezand çû bajarê xwe, goyê hemiya pê xist, got werên min Mesîhê Xwedê dîtiye. Got werên ew ê ku çi min kiribû her tişt ewî min re got. Û gava bajarvan hatin cem Îsa, xeberê wî bihîstin, wana baweriya xwe wî anî. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî. Em gelek tiştê vê dinyayê, mijûlbûnê vê dinyayê bîr bikin. Wekî ew mijûlbûnê vê dinyayê wextê me me nedizin. Lê em Padşatiya Xwedê bikin dengî. Mînanê wê kulfetê. Bîr bikin her tiştî. Bira ber çavê me bê xilasbûna rih û nefsa her merivekî çawa ber çavê Xwedê tê. Binêrin xebera Xwedê me re çi dibêje. Meselê Silêman de ev xeber hene gelê xwişk û bira. Serê bîşçara rêza yanzda. Yêt mirinê re têne birinê xilas ke û xwe ji yêt kuştinê re dayî nede paş. Xwe wan re bigihîne. Yêt mirinê re têne birinê xilas ke. Em zanin wekî xilasbûn destê Xwedê ye. Lê merivê çawa xilas bin heger bona wê mizgîniyê nebihên? Nivîsara pîroz eyantiyê de me re dibêje, Xebera Xwedê me re dibêje wekî bi xûna Îsa Mesîh em ji vê dinya pûç hatine kirînê û Xwedê em xwe re bijartine kirine padşa û kayîn wekî em xizmetê wî re bikin. Xwedê em xwe re bijartine kirine kayîn û padşa wekî em xizmetê wî re bikin. Bira îro me her hemiya ve eyan be, her bawermendek wekî Xwedê qulixeke ça spartiye me. Îro ev yeka gerekî dilê me de pêş bê. Ez dîsa diwakilînim, bira eva dinya wextê me me nedize. Em wî wextî bidin xebatê bona xilasbûna ruhêt mêriv. Evê mizgîniya Padşatiya Xwedê bikin dengî. Çimkî îro yê ku bawar neke çawa me berî pêş de xwend, Yuhena dibêje, Yê ku bawar neke Kurê Xwedê Îsa Mesî ye û ji bav Xwedê ye û hatiye ku emrê xwe daye seva mêriv, yê ku wê yekê bawar neke ew rastiya Xwedê diteribîne. Xezeva Xwedê bê serê merivê Îsa. Îşayî pêxember dibêje, Ez dîsa diwaqilînim, cî keye nivîsar. Xwedê divê ez kê bişînim, kê wê bona me here bike dengî evê mizgîniyê, evê rastiya Xwedê. Pêxemberê Xwedê dibê, Va ez, Xudan, hazir im, min bişîne. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê têja. Yê ku îro bi sala bawermend in, lê heger tu îro baweriya xwe vedişêrî, eva kêmasîke gelekî mezin e bona te. Xebera Xwedê me re dibêje, Wekî em şadê wî ne. Pawlosê şandî gava ber Fêst û Egrîpa padşa sekinî bû, ewî mineta xwe tu kesî nedikir. Qedrê wan digirt. Lê ewî zanibû wekî ew hatiye bijartin aliyê padşê padşa de, xudanê xudana de, Îsa Mesî de. Û ewî mêrkêmî ber padşa û ber wezîr şadetiya navê Xwedê dida. Û wisa jî go, go, Bira, ez bawer im we hemiya ve eyan e çi ku Kurê Xwedê Îsa Mesîh kir, hîn kir û kîderê ew hate xaçkirinê, ev yek Qilçekî de neqewimî. Ev yek aşkere bû û timamiya Cihûstanê isa jî dor berê wê bela bû. Evî camerê Xwedê mêrkîmî mizgîniya Xwedê danasîn dikir û bona padşatiya Xwedê xwe derodero dikir. Emrê wî pir mezin bû. Gelê xwişk û bira, Xwedê em îro bijartine bona navê xwe û padşatiya xwe. Şikir Xwedê re. Lê îro dor berê xwe binêrin. Dor der berê xwe binêrin bi hezara bi mîlyona kes îro Xwedê nas nakin. Lê heger ez û tu em şadetiya rastiya Xwedê nedin. Sivê Xwedê wê dawa xûna wan ji me bike. Çimkî nivîsara pîroz bi zarê pêxember Xwedê wa dibêje, Divê gava tu dîna xwe bidê, merivê rast ji rastiyê bişhete bikeve, tu jê re nevêjî bona wê yekê, ez ê dawa xûna wî ji te bikim. Lê heger tu jê re bêjî. ew paş de venegere ser kirê xwe poşman nebe, tu îdî aza yî. Çawa îro Xwedê me hez dike, dixwaze xilasbûna me. Gerekî ev hezkirin, ev şewat dilê me de hindava her merivekî de be, gelî xwişk û birayê min e delal û hêja. Em îro îzna me tine em xwe ker kin. Bira îro ew meriv xwe ker kin, yê ku Xwedê nehebînin û şerma bira dengbirî bin. Lê em baweriya xwe Xwedan Xwedê tînin. Bira îro ew meriv xwe ker kin, yê ku îro serê xwe xêncî Xwedê ber pûta û şexsa datînin. Em îro ji wî navê pîroz û delal ku Xwedê aniye ser me, em ji wî navî tu car venakşin û poşman nabin. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje, Yê ku ji min vekşe, ji min şermî be, ez ê jî ber milyaketê Xwedê ji wan şermî bim. Gelî xwişk û bira, ewa bêaqiltî ye. Ez dîsa diwakilînim û dixwazim biwakilînim her tim. Ew bêaqiltî ye, nezanî ye, ew korbûn e, gava meriv Xwedê hebandinê, Xwedê parastinê hesab dike qar û kirêt. Ez nizanim wekî sane merivê ku isa difikirin wek sane ew şerm dikin wan re kirêt e dê û bavê xwe re jî bêjin dayê û bavo. Xwedê bavê me ye. Rastiya wî tacê serê me ye. Gotinek heye ezberîk divê hey însano baş zanibe, duşirmîş nebe, Xwedê hebandin, Xwedê parastin, Xwedênasî kêf û henek e. Bawer bike bihişt heq e. Duşirmîş nebe. Wekî Xwedê hebandin ewa pêşek e, ewa mijûlbûnek e, na xêr. Ew jiyana heta hetayê ye. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Bira Xadê qewatê bide me her kesî gelê xwişk û bira. Em mêrkîmî mizgîniya Xwedê bikin dengî salix kin, wekî hemû baweriya xwe wî bînin û ew xezeva ku wê bê serê dinyayê ney serê tu kesî. Bira Xwedê hemû mileta bê remê, isa jî miletêt me, isa jî malbetêt me. Bira navê wî pîroz be, ew hêja ye, hurmet û siyanet, qedir û qîmet, wî Xudanê zor û zêndî re, Padşê padşaya re heta hetayê. Amîn. Em diha bikin. Bavê me yê esmana, Xudan Xwedê me yê zor û zêndî, yê herî qenc, yê herî dilovan û şîrîn bira navê te bimbarek û pîroz be. Padşê padşa, bavê bava, xweyê xweya, her tenê tu yî, bira navê te rûmet be. Bira navê te yê bimbarek û pîroz emr û jiyana her bawermendekî de bimbarek û pîroz be. Bira padşatiya te bê emrê me. Bira xwastin û daxwaziya te be nava rabûn rûştandina me de. Ez ji te ji Xwedê xwe razî me bi saya navê delalê te Îsa Mesîh ku îro bi xûna wî ye pîroz em hemû paqij bûne ji gunehêt xwe, bi derb û birînêt wî em hemû qenc bûne ji êş û êşûkêt xwe. Bira navê te rûmet be Xudanê min, rastiya te kofiya serê her pîrozekî te ye, îro em bextewar in wekî navê te yê rengîn ser me ye Xudanê min, tu dibêjî ku tenê tu yî Xudan Xwedê, vê yekê bikin dengî, berî te kes tunebye. Paşî te yê kes tunebe, her tenê tu yî Xwedê ser me re sax. Bira navê te pîroz be Xudanê pîroz. Ez hêvî te dikim. Qewatê bide her qûlekî xwe, her xwişk û birakî bawermend wekî Xwedayê min çawa kahînê te. Xizmetê te re bike. Bira evê mizgîniya te têke dengî her çar qulbê dinyayê, dost û neyara re, der û cînara re, heval û hogira re, meriv û pizmama re, hemiya re Xwedayê min bike dengî evê rastiya te ye pîroz, ku heye mizgîniya padşatiya Xwedê, wekî hemû tobe kin, her qûl û bende Te biparêze, her çokek ber te bitewe, her zar û zimanek te îqrar ke Xudanê min, wekî tu yî xilaskar û padşa, padşê hakim, hakimê mirî û zêndiya. Bira navê te pîroz be Xudan Xwedayê min, tu temamî padşayê min, em xweyê kêmasî û şaşiyan e. Ez hîvî te dikim, qewatê bide me, wekî Bavê esmana, Em baş zanibin wekî em şadê te ne. Tu car bîr nekin û te re bimînin çawa şadê a min heta rojêt xilasiyê. Rojê me cem te ne jimar Xudan Xwedê min. Qewatê bide me wekî tu car em ji navê te venekişin. Bavê ezmana, lê em ji kirê xwe, ji neheqî û şaşiyêt xwe vekişin û poşman bin ser wan yeka. Ez hêvî te dikim, ew emrê te daye me, qewatê bide me, van rojê axiriyê, vî wextî, vê wan rojê rehm û kerema te, em dêrs nekin, lê destê xwe bidin ber wext û vê yekê ji boy mizgîniya te bidin xebatê. Xweyê min, Tu dibêjî, ji wan kesa paş nesene yê ku mirin ber bi mirinê diçin, dest bavêje wan, xwe ker nekin hem yê ku Xwedê zanin û nas dikin. Qewatê bide me Bavê Esmana, bimbareke civîna xwe. Ez hîvî te dikim, xwe yê zor û zêndî, bira daha te ser çûk û mezina be. Bira Bavê Esmana hemû miletê dinyayê, hemû sûret, hemû însan, kîjanî te dinê xistiye, bira tu car bîr neke wekî tu yî Xwedan û Xwedê û Xilaskar tenê Îsa Mesîh ye. Bê wî xilasbûn tune. Ew e hakimê mirî û zêndiya, ew e rêber, ew e Xwedayê min xilaskar, Ew e yê ku birînêt însên dû derman dike. Şikir te re kurê Xwedê. Ji te tê xêr û qencî, ji te diherike ava heyatê. Gumana me tu yî, bextewariya me te dane, eşq û şabûna dilê me bi ruhê te yî pîroz e. Qewatê bide me, bi wî ruhê xwe yî pîroz, me her kesî Çawa ji barkê xwe Xudanê min têke derdanêt xwe yî kêrhatî bona padşatiya te. Bira navê te pîroz be, tu hêjayî yê herî qenc, yê herî pîroz û bimbarek, Bav û Kur Rihê Pîroz. Alêluya. Amîn.